Ez dixwazim bila bikişînime ser evan êrişên drûnî yên ku ji serê heyva heft ve dest pê kirîn û heta nûke bû ser navçeyên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê her ji Dihokê bigire heta ku Silêmaniye û Germiyan yanî seranser bajarên Herêma Kurdistanê hatîne bi armanc girtin tenê di evê heyvê de, di evê mehê de, tîrmehê de yan jî di temûzê de di heyva heft de ez dixwazim bala bikişînime ser hinek êrişên ku herî dawiyê hatîne encamdan, cihên ku evan êrişan kirîne armanc çi bûyne, li ca êrişên dirûnî jî bûyne û êrişên mûşekî jî hebûyne. Ez dê li destpêkê ji Lanaza Hewlêrê dest pê bikim. Yek ji parzûngehên giring e yên ku li Hewlêrê hene, diyar e ku her îro ev êrişa hatiye encamdan, êrişa ku hatiye encamdan li ser Lanaza Hewlêrê bê ziyanên giyanî bûye. Ev du mahîk zanyarî ne. Ev rûke pazdeh heft ev êrişa hatiye encamdan. Dîsan ez diçime ser ewan êrişên ku her ev rû hatîne encamdan. Ev rûke Duhok û Hewlêr careka dî hatine bi armanc girtin. Taybet em dixwazim bibêjin taybet jî parzûngeh yan jî kêlgehên neftê yan jî cihên ku Bo jêrxaneya Herêma Kurdistanê giring in ji aliyê neftê ve. Sersinkê ser bi nahiya û dîsan Çemankê hatîne bi armanc girtin. Ew jî hêrişên evrûke bûyne li gor zanyariyan ewan jî ziyanên giyanî nebûyne. Lê ziyan ziyanên madî bûyne li gor zanyariyan dibêjin ku boriyên avê yên ewan parzûngehan yên ewan kêlgehên neftê hatîne bi armanc girtin ewan ziyan Dîtiye dîsa heman demê de zanyarî hene ku neft jî sotiye. Yanî bi vî awayî yanî boriyên nefte kirîne armanc û ziyan hebûyne. Ziyan ziyanên madî bûyne, ziyanên canî nebûyne. Dîsan her evrû bi drûnan êrişî ser Tekiye hatiye kirin. Tekiye jî li Çemçemala ser bi Silêmaniyê ve ye. Ev jî yek ji wan navçeyên ku hatine bi armanc girtin li Tekiye lê diyar e li bilindahiyekê ketiye ew ê jî çi ziyan nebûyne. Ziyanên canî nebûyne, ziyanên madî jî nebûyne eva ku ketiye. Dihî eger em behs kein çardeh mehê bi du drûnan êrişî Xurmala hatiye kirin yek ji navendên giring yên aborî stratejî yên neftê ye. Li Hewlêrê hatib armanc girtin ziyanên ku hatine behs kirin nebûyne ziyan, ziyanên caniye ku em behs dikin. Bi du dronan Xurmala jî hatiye bi armanc girtin. Her çardey heyvê eger sehkene ev êrişiva di roja geleke çir in. Li Hewlêrê li firokexaneyê hejmareke dronan her hindek ji wan li esmanê hatine teqandin xelkê Hewlêrê jî Derdora firokexaneyê hest pê kirin. Ew jî hejmareke dronan bû. Ew jî bê ziyan bûyne. Ziyan giyanî û madî nebûyne. Gor zanyariyan ev e ew e. Dîsan pirdê diyar e li yazdey evê heyvê berî çar rojan êrişî sengerên pêşmergeyê hatiye kirin. Ew jî ziyan nebûyne. Ev e jî yekê ji wan êrişên ku hatîne encamdan. Dîsan eger em behsa êrişên beriya wê jî bikin li dehî heyvê her rojekê berî wê êrişa ku hatiye encamdan bo ser yekîneyên hefteyê bûye li Silêmaniyê ev êrişa hate encamdan. Êrişên ku hatîn encamdan ew jî bê ziyan bûyne. Ev êrişa her ji destpêka evê heyvê dest pê kirin her ji yekîneyên heftê ew hêrişa dest pê kirin eger yên ev heyve behs kein. Yekîneyên heftê wan bi xwe ragihandibû ku wan dirûn nexistîne xwarê bê ziyan bûyne. Hêzên wan a şiyayne dronan bêxine xwarê li esmanê firîne. Firokexaneya Hewlêrê careka dî li sê heyvê, destpêka vê heyvê careka dî hatibû bi armanc girtin, ew jî bê ziyan bûyne. Diyar e li esmanê hinek hatîne teqandin. Ziyanên ku çêbûyne ew jî nebûyne li nava Firokexaneya Hewlêrê. Firokexaneya Hewlêrê hêzên Emrîkî lê dimînin. Lê ziyan nebûyne ev drona ku hatiye arastekirin. Her her sê heyvê bûye dema ku Kerkûkê ew ê ziyan hebûye. Li derdora firokexaneyê hatine bi armanc girtin diyar e yek ji rêyên firokexaneyê yan jî yek ji navçeyên ser bi firokexaneyê ve ziyan dît. Li firokexaneya Kerkûkê jî hêriş hebûyne sê heyvê bûyne. Ev e zanyarî ne, ji êkî heyvê jî hebûye bêguman, yên beriya wê jî hebûne me behsê bi tune êrişên evan 13 14 roja kir yên ku hatîne encamdan. Dronî bûn, bi mûşekî jî hatine encamdan. Yanî di nava van rojan de 14 15 dron ber bi arasteya Herêma Kurdistanê hatine arastekirin. Ziyanên giyanî nebûyne, ziyanên madî li hindek cihan hebûyne.